Türkiye de krîzeka aborî de derbas dibe ji ber vê yekê taradeyekê bihayên bazarên wî welatî cêgîrbûna xwe ji dest daye. Beşeke krîzê gihîştiye cotkaran. Tevî ku bacada ketina bihayê lîreya Türkiye de berhemên xwe de dane, niha dê kirîna dermanan û peynên kîmyayî rastî prizgirêkan hatine. Derman û peynên kîmyayî berdewam dê giranbûnê de. Dê dema derbasbûyî de hikûmeta Tirkiye bazarê rasterast bû keskatî û fêqiyê vekiriye ku berheman bi awayekî rasterast ji projeyan digihîne berdestê bêkarberan. Bi vê yekê têçûya wê kêmtir dibe û bihayê wê erzantir dibe. Wezîrê Derveyê Tirkiye di vî warî de ragihand, eger pêwîst bike ew ê heman bazar bû derman û semadên kîmyayî jî vekin. Hepimiz çiftçiyiz, hepimiz üretiyoruz ama mallarımızın değerini... Hemû cotkarin û hemû berhemhênin, her wa bihayên berhemên me giring in. Lê dizanin ku niha xerciyên destê me bilind bûne, wata nirxê ew êmên ajilan ku em dikerin giran bûne. Her wa pên û dermanên çandiniyê ji ber bazirgarên keysbaz giran bûye. Em ê çareseriyekê ji vê yekê re bibînin û eger pêwîst bike, em ê bazara rasterast ya pên û dermana vekin. Tevî hikûmetê ragihandiye ku bi çend gavan beşeke prizgirêkên bazaran çareserkirine, lê belê partiyên opozisyonê vê yekê bi çaresereke demkî dizanin. Berdevkê CHP bazarê rasterast rexnekir û got, ev bes nîne. Her wiha bi pêwîst jî zanî ku ev prizgirêk divê ji çavkaniyê re bêçareserkirin. İktidarı buradan bir kez daha uyarıyorum. Tarımdaki yangın sönmeden, tarladaki yangın sönmeden mutfaktaki yangını söndüremezsiniz. Li vê derê careka din ez ê desthilatê agadar bikim. Beriya vemrandina agrê çandinê û agrê projeyan ew nikarin agrê malan û xwarnan kontrol bikin. Em dibînin desthilat cotkaran di navbera bihayê berhem û bihayê firûştinê de agrê da ye. Li sala 2002 da cotkaran ji bo kirîna kîloyeka peyna kîmyayî 1.7 kilogramên germî difirûtin. Niha jî ji bo kirîna heman peynê divê 2.3 kilogramên germî bifirûşe. Yani satması gereken buğday miktarı yarım kilodan fazla artmış. Bakurê Kurdistanê û Tirkiye nêzîkî birêveçûna hilbijartinên şaradariyan dibin. Desthilat bi çend çareserekên demkî û partiyên opozisyonê jî bi plan û karnameyên xwe û rexnekirina awayê birêvebirinê û sîstema aboriya Tirkiye hewla bi destxistina dengên xelkî dide.